Belavbûna feyrûsa Korona li dinyayê û dewletên hewrdora Sûrê bûye cihê metirsiyê li cem xelkê herêmê. Ji bo wê jî Şaredariya Kobanê bi alîkariya Desteya Tenduristê dest bi kampaniya asterlasyonê kir û di destpêkê de hemû avahiyên rêveberê, dibistan û nexweşxane derman lê hat reşandin. Û li gor Hevserokê Şaredariya Kobanê Faris Etê got armanca wan di destpêkê de avahiyên rêveberê ne ji ber ku çûndin û hatina xelkê tê de pir e û her derek tê dermankirin di rojan tê girtin. Ji bo nexweşiyê korona me dest pê kirî ji bo ku em karin çi saziyên me ê han ê Rêveberiya Xweser hene di hundirî nahiya Kobanê de me dest pê kirî û em teqrîben vê sibeda jî gişkî xelas bê. Teban di teqîm me bi alîkariya a desta siha wana derman dayê me, me jî kar kir û çi tirimpe û çi tiştî hane li ser milê me ketî û hîro du rona em bi vî karî rabûne. Em dixwazin her kî ku saziyeke wî du rojan jî ew saziyana têre kilîtkirin ji bo teqîmkirinê. Vîrusa korona bi gelek awayan belav dibe û ta ku mirov xwe jê biparêze dibe ku tedbîrên xwe bigire. Endamê Desteya Tenduristiyê ya Kobanê Doktor Elî Şahîn ji Dengê Amerîka re tekez kir ku ta niha ti nexweşên korona li Kobanê nehatin dîtin lê metirsî hene ku feyrûz bigihîje Kobanê jî. Ji bo wê jî dibe ku hazirî û tedbîrên me hebin. Doktor Şahîn diyar kir ku ji tedbîrên herî girîng ku hejmara mezin ji mirovan li hev kom nebin û her tim tedbîrên paqişê werin girtin. Bi nisbê ji veyrosê korona re em dixwazin milet tewayeke mezin jê bibe û xwe hazir bike ji vî tiştî re. Bi îtîbar haliyen hîn di Şerqil Furat de wesaîlê me teşxîsî tune ne. Veyrosê korona em kanin xwe jê biparêzin bi edet turuq. Yek jê nezafê şexsiyê ye. Însan lazim e bi spîrt ew bi sewaîl teqîmiyê destê xwe pê bişo. Tecemuatê hane mezin bînê teziyan in. Bînê Eîd Newroza niha nêzik mayê ye, em dixwazine milet ji va tecemuatana dûr keve, bi îtîbar va xeter e li ser milet. Tê zanîn ku feyrûsa korona li Çînê hat naskirin û ji wir li gelek dewletên dinyayê belav bû û ta niha bîtirî ji 5000 mirov bi korona mirin û hîna ti derman jê re nehatê dîtin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.